Rêka qeza Telehfer û Şengal û Beaç pêkve girêdetin bêguman nokeya destê Pêşmergey da. Belê beriya çend mehan ev rêke destê çekdarên DAIŞ da bûn û dihate bikaranîn bo mebestên bazirganî û leşkerî di navbera bajarê Mosil û Reqqayê da. Pêşmergên çeperên pêşiyê li ser cada Beaç bo Dengê Emerîka diyar dikin ku çendîn cara hewlên cidî ji bal çekdarên DAIŞ ve hatine dayîn ji bo kontrolkirina evê cadê, belê hemî hewlên wan hatine têkşikandin bi hîmeta firokên hevpeymanan û hêzên pêşmergey. Her wekî bînin ku li başûrê Şingalê manewiyatên pêşmerge zor berz in. Nûke jî ku piştî DAIŞ li vê mentiqê şikay li başûrê Şingalê ewan manewiyatên wan zor hatiye xwarê bes yê dimay rêka întihariya çûme bikene ser sengerê pêşmergey. Ew jî her dûr wera pêşmerge hem got amadebaşiyê dane çekê mîlanê pêş ew ku nêzîk û sengerê pêşmergey bin. Çekên mîlanê têne tê şikandin û hevpeymana jî hawkariyeke baş dikin bo pêşmergeyê û wernakin DAIŞ nêzîk û sengerê pêşmergeyê bibin. لێرە مەفرقی بەعاس پێی دەرێ ئەمە کلیلی شنگار ئەوان زۆر حەولیاندا بێنێرە هێرشیان کرد سیارەی انتحاریان نارد سیارەک لێرە دەباب خۆی انتحار کرد و جارە دووەمین هێرشیان کرد بۆ سێرە بەڵام پێشمەرگە بە ورەیەکی بەرزەوە بە قارەمانەتی پێشمەرگەوە توانیان ئەم دوو هێرشە تێک بشێنن. ئەمە زۆر گرینگە ئەم میحوەرە پاش شنگار ئەوە یەکەمین محوەرە بۆ شنگار زۆر گرینگترە لای داعش. و طبعا پشتی ما شنگار رزگار کردی بدست پشمرگی اف ریکه ریکا مفرقا بعاجه اف گلک ریکه که اساسی بوانا چکو بازرگانی و هاتن و چونوا خرد سر ریکه بو. لەوە ما هاتین ئەم لێرێ و ما ئەفریکا لێ گرت. گەلە جارە ژی پشتی ما ئەفریکا گرتی ژی هەوڵ یادای کو بهێن داخل ببن بەلێ قوات تا پێشمەرگەی و طیارە و چەکێ میلۆنوێ مەیت ناف برین بەری چند ڕژەکە ژیت هەوڵ دان سەیرتوێت انتحاری و شەفەرێت دۆت دهن على اساس داخل بن بس قوات طیارە و چەکێ میلۆنێ بخوا لە هەردووکێ ساقط کرین و هنوکە ژی هەوڵ دان ئەم لێرێنە ku bihên daxil bibin bes pa em nahêlîn. Eve rêka Telehfer Şengal Beaç Reqqa ye ku dihate bikaranîn ji layê çekdarên DAIŞ ve bo mebestên bazirganî û leşkerî lê niha di destên hêzên pêşmergey de ye. Belê çendîn hewlên cidî hatine dayîn ji bal çekdarên DAIŞ ve ji bo kontrolkirina evê cadê lê ta noke çi hewlên wan sernegirtîne. Kawa Omer Dengê Emrîka, qeza Şengal.